ئەمریکا هەلوەستا خۆش گەفێن ترکیە بۆ سەر ڕۆژئاوای کوردستانê û باکوور û rojhilatê Sûriyê ragihand. Di prês konferansekê de Ned Price berdevkê Wezareta Derveya Amerîka got ew her tevgerekê ku agirbestê bin pê bike şermezar dikin. ام gelek dilgîranî wan raport û gotûbêjan e ku behs li egerê zêdebûna çalakiyên serbazî dikin li Bakurê Sûriya û bandora wan pêngavên bi vî awayî li ser xelkê sivîlî wê de berê. Gaveke têkdere em şermizar dikin piştgiriyê didin rawestana xetên agirbestê. Bi nerîna me giring e hemû alî rêst li zonên agirbestê bigrin û biparêzin da ku aramiyê li Sûriyê bihêztir bibe û alî ji kar bikin ji bo arasekirina çareseriyeke siyasî bû vê alûziyê. Em çavareyê wî yekê li Tirkiya jî dikin ku rêz lê ragihandina hevbeşa cudmeha 2019 bigire. Di nav de jî ragirtina operasyona hêrişkarî bû Bakurê Rojhilatê Sûriya. Em bi dilgîraniya rewaya ewlehiya Tirkiyê li Sinûrê Başûrê Tirkiya tê digihin. Lê belê her hêrişekan û nearamiyê li herêmê û navçeyê zêdetir dike û kampayna hevpeymanan û hêzên Amerîka li dijî Daişê dixeme tirsiyê. Derbarê gefên Tirkiyê de Hüseyin Umar lêkolerê stratejîk konêzîkî rêveberiya Xweser ji tora medyayî ya Rûdawê re got pêwîstiya Amerîka û Rûsya bi Tirkiyê dihêle ku gefên vê jarê bi ciddî bên girtin. Gefên dawiyê ji Erdogan derketin zibar dikim vê carî ji her jarî bêhtir ciddiyeta wê heye yanî bêhtir gelek tirsek jê hebe ji ber ku him zemîn hazir e Rûsya şerekî navcîhanî de û bi hacetê Tirkiye Amerîka jî şerekî li hember Rûsya û Çînê bi hacetî Tirkiye û Tirk jî vê istiqlal dikin Erdogan zanê van tişta ji bo xwe pêk bîne ji bo yekê jî haziriyên wa hene ku êrişekî carek dî ser rojava bikin ev êrişe hinê bila û ceddî bigire bi rastî ihtimala pêkanîna wê gelkî mezin e. Niha careke din artêşa Tirkiye tank û topên xwe li ser sînorê bi Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê re dixe rewşa amadebaşiyê de. Li vî tevgerên serbazî yên Tirkiye bi agirê gefên serok û berpirsên wî welatî germ dibin. Nexşeyên ku Rûsya û Tirkiye li ser xaka Sûriyê bi hevrenîgar kiribûn ketine ber bayê şerê Ukraynayê. Hêzên Amerîkayê jî caranvîsa gelek navçeyên di jêr destê hevpeymanên wê yên hêzên Sûriyeya Demokratîk li ser masaya Rûsya û Tirkiye hiştibûn. Hüseyin Umar, Rûdaw.